Ez dayika sê şehîda me Hikmet û Şîmal û Mesûd. Şehîdin şehîdê axêne. Her salê bim bo jinîyan dê xanetê. Yê dijî mal ber jinê wî nandinê bî. Ez li vî ayê dibim ez destê tu xenagî me keyfê bû. Em hatin nav hevalê xwe di ber xwe dînê. Hemî yanî ez şîn bêjim te mîtrekê duwaşê ku dunedîr. Hemî jî hatine şehîd kirin. Rengek wisa bi şêweyekî wisa bi çekekî pîstirîn çek ser riya erdî. Xweştirîn roj bî ji bo me hemiya. Ev roj bo min ew roj e. Hevalê xwe, birayê xwe, pêşmergê di xîlalê çend saeteka, çend deqîqeka de bêne şehîd kirin. Divêtin heq û hiqûqê malbatê van şehîdêt Enfal û Kîmyabaranê hikûmeta Iraqê bi wacibî rabit û tewîza wan bikit wekû çawa tewîza zerer û ziyanêt Kuweytê dikitin. Ev e tiştekî qanûnî ye we hikûmeta Herêma Kurdistanê, dam û dezgehêt hikûmeta Herêma Kurdistanê waz li mafê gelê me nayînin, li her mehkemeyekê bitin, li her mehfelekê jî bitin em daxwazkerê mafê miletê xwe ne. Nîne çu mirov wekî dibêjin enfala li beşeriyetê li misilmana li nivêşkera rakin. Hege em sehkîn van wêna û berê xwe bidînê hemî ew bîn yêt nivêşker, hemî ew bîn yêt misilman, hemî ew bîn yêt berevanî dikir ji mezlûmiyeta miletê xwe.